Serokê Baroya Amedê Abdulkadir Guleç û endamê Desteya Rêveber ya Baroyê Zulkuf Ergîn li Girtîgeha Edirneyê serdana hevserokê berê yê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş kirin. Baroya Amedê li ser hesabê xwe yê medya civakî ragihandiye ku Serokê Baroyê Abdulkadir Guleç û endamê Desteya Rêveber ya Baroyê Zulkuf Ergîn roja Pêncşembê 29 Gulanê li Edirneyê serdana hevserokê berê yê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş li zîndanê û serokê berê yê Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê Selçûk Mizraklî kirine. Baroya Amedê derbarê vê serdanê de gotiye, Girtina neheq ku ev demeke dirêj e berdewam dike, hem li dijî serweriya hiqûqê ye hem jî li dijî mafê mirovan yê cîhanê ye. Ji bo ku ev pêvajo ku em tê de ne veguhere bi aştiyeke mayinde û çareseriyê, berdana hemû girtiyên siyasî hem neçarî hem jî pêgaveke dê baweriya zêdetir çêbike, dadmendî jî tenê bi azadî û wekheviyê mumkîn e.